Ev roja duyemî ji heftiya hunerî a li bajarê Serê Kaniyê tê lidarxistin. Di vê rojê de Koma Agirî ya Çand û Hunera a bajarê Amûdê lê hazir bû û ew stran û dîlan û şano pêşkêş kirin. Roken Agirî berpirsiyara Çand û Hunera ya bajarê Amûdê bêtir li ser axivî. Heftiya hunerî jî ev roja duyemîn e li bajarê Serê Kaniyê tê lidarxistin. Ji xwe ser asta kantonê em bêjin kantona Cizîrê. Carê bajarek li dar dixe heftiyekê hunerî tije em bêjin şano, stran, helbest, dîlan ser vî esasî tê lidarxistin di bin dirûşmeya azadî ji bo Rêber Apo. Em wek koma Agirî wek stranên em bêjin hunerî pêşkêş bikin. Hem grûpek me yê ciwana heye koma Şehîd Delîla. Ew jî çend stranên folklorî qewmî pêşkêş bikin. Hem jî şanoyek bi navê Gemardan ku ê bê pêşkêşkirin. Em jî ser vê esasî hatine ev tevlî vê şahiyê bûne. Ji xwe ev cara duyemîn e tê çêkirin. Destpêkê li Dirbêsiyê hat lidarxistin ev heftiya hunerî û niha ji li serê Kaniyê di demê pêş de wê li bajarê Amûdê bê lidarxistin. Sedama me jê jî hem ji bo ku hemû taqetê xwe em derxin di va roja de hem jî em xwe bera nava civakê de. Yanî ne tenê di navenda de em pêşkêş bikin, em ê derkevin kolana, derkevin gunda. Yanî bera miletê me jî êdî fêrî van tişta bibe, ne timî miletê me bê cem e. Em jî bigerin, em rokê herin cem miletê xwe. Timî em wiha dawetî navendê bikin jî nabe, gerek em di nava civakê de bêtir xwe kûr bikin. Rojda Mihemed endama Koma Şehîd Delîla û ew di beşê mozîkê de ye. Û ew çar stranên pêşkêş kirin. Çand û hunera Amûdê beşê muzîkê Koma Şehîd Delîla. Stran çar. Yek ser şehîda û yek ser Serok Apo û yek Nazê û a din jî ser şehîda. Û xelkê Serê Kaniyê gelekî kêfxweş bûn li vê şahiyê. Ez Fayza Reşike bi Serêkaniyê ez hatim vê Xwedê em gelekî kêf xweş bûne vê van çalakiyê wan yên govend û şanoy û mesreh û xweş û kêfa me jêr hatî. Gelkî yanî bi haceta pêwîstiya me vî tiştî heyên û kêf ale gelê me kêfxweş dibin piştî van ewdaa û. Wellahî gelekî xweş e û em gelekî van kêfxweş in û yanî şahiyekî gelkî xweş Serêkaniyê çêkir ew jî û gelê me Serêkaniyê jî. Yanî stranê wan ke şehrê wan gelekî xweş e. Piştî ev demana a çêbû yanî xweş tiştekî wilo di bajêr de çêbibe yanî wek şahî be. Pişkî wek nego em derdê xweş bîra dikin. Gelekî xweş em spasiya wan dikin. Ev heftiya hunerî wê berdewam be û di programê wê de gelek çalakiyên hene. Şêrîn Numan, One FM, Serêkaniyê.